Rodîn Bozan wek jinekî ciwan li herêma Kobanê di serî de ji xwe salvegera komkujiya Parîsê ya dehemîn em bejna xwe li hember tevayî şehîdan ditewînin taybet di salvegera şehîd Sakîne Cansiz û hevalê wê de yê ku di nehê çele de di Parîsê bi destên mîtên dewleta dagirkeriya Tirk hatine qetilkirin ew komkujî li ser wan hate meşandin. Ji xwe ku hûn zanin ew mîtê hanî ku Hevalên me jî bi destê wê hatin şehîdkirin. Ew kesa jî ji xwe di zîndanê de hate kuştin bi destê dewletê dagirkeriya Tirk. Ji bona ku dawiya xwe dernexin ku nas nebin ev bi destê dewleta dagirkeriya Tirk ev komkujî hatiye kirin ev merzera. Ji bona vê ji xwe wek ku em zanin dîsa dubare dibe komkujî li ser taybet hevalên jin têne meşandin di şexsê heval Evîn Gorî de. Û her du hevalên vê re jî ji xwe eynî tişt dubare bû di eynî wextê û demê de ji xwe xwestin dîsa nefsî komkujî dubare bikin di şexsê heval Evîn de bidin meşandin. Ji bona vê ji xwe diyar e yanî mîtê me dijminê me diyar e dewleta dagirkeriya Tirk her tim dixwaze di şexsê hevalên jin de hedef bigire hevalên me tune bike ji xwe ji ber ku ku zane hevalên jin yê ku destpêkê di fikr û ramanê Rêber Apo de xwe pêş xistine gihîştine vê astê de. Ji bona vê jî her tim hevalên jin ji xwe re hedef digire, di bin kokuca re derbas dike. Lê em wek tevgera hereketa jinên ciwan li vê derê em ê her tim li ser piyan bin, li ser kar û xebatê ku ew hevalên me didane meşandin, em ê li ser fikr û ramanên wan bin. Em ti carî xewn û xeyalên wan pêk bînin paşta bîna gotî em nahêlin. Em ê her tim li ser piyan bin. Em ti carî nahêlin ku dijminê dagirkeriya dewleta Tirk bihêle îrada jin taybet tune bike di Rojavayê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê jî em wek jin em ê li hember li dewleta dagirkeriya Tirk bisekinin û hedef bin ji bona ku ti carî ev careke din ev komkujiyê bi vî rengî dubare nebin ji bona ku em her tim xwe bigirin her jinekî em jinê xwe Nehêlin ku ti carî gav paşta navêjin ji bona ku li hember vê dewleta dagirkeriya Tirk ku em bisekinin ku em ti carî nehêlin komkujiyê vê rengî bi careke din dubare bibe. Ji xwe ev komkujiyê bi herî dawî jî li Parîsê hat kirin dîsa jî bi dewleta destê dewleta dagirkeriya Tirk bû bira ti carî dewleta Fransa jî xwe ker neke ser vî tiştî. Ji ber ku em zanin a yekemî bi destê wan hate kirin ev jî dîsa bi destê wan bû. Lê dewleta Fransa jî xwe ser vî tiştî ker dike. Em ji re dibêjin pêwîst e ev însanê ku vê komkujiyê bi vî rengî dikin pêwîst e ev însan hesab ji wan were xwestin. Gerez mehkeme re bibin çi di rengê mehkeme re werin derbaskirin ji bona ku carekê din ev tiştê bi vî rengî dubare nebin. Dîsa jî em dibêjin em xwedî fikir û ramanê Rêber Apo ne ti carî jî em gav paşta navêjin. Em ê xwedî li xetê şehîdê xwe derbikevin xwedî Li fikir û ramanê Rêber Apo derke xwedî li xeta şehîd Evîn û şehîd Sara em ê derbikevin. Bê jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe. Em hêza xwe ji ber slogane digirin û em ê bi vê têkoşînê jî bigihîne serkeftinekê û ku em bikaribin giştî Kurdistanê azad bikin û taybet Rêber Apo di nav xwe de bînin. Û di dawî de jî em dibêjin Jin, Jiyan, Azadî! Şehîd namirin!